Li herêma Efrînê milîsên Cebhe Eşşamiyê yên dagirkeriya Tirkî xaniyê welatiyekî Kurd li taxa Eşrefiyê ya bajarê Efrînê piştî çar salan weke navendeke leşkerî bi kar dikirin, firotin. Di vê derbarê de Efrînpost belav kir ku koma bi navê Şemma ya milîsên Eşşamiyê mala welatiyê Kurd Mihemed Semîr Mihemed ji şêniyên gundê Dargirê yê navçeya Mobeto bi 900 dolaran firot erebekî hawirde ji gundê Um El Keramîl li gundewarê Helebê. Milîsan ji rojên destpêkê yên sala 2018 de xanî desteser kir û wek navendeke leşkerî bi kar anîn û tevî ku xwediyê malê li bajarê Efrînê dijî lê xaniyê wî radest nekirinê. Tê zanîn ku bi sedan ji malbatên Kurd ên li herêma Efrînê mane ji ber ku çekdaran gund û xaniyên wan desteser kirine nikarin vegerin ser mal û milkên xwe. Ji aliyeke din de roja Sêşemê milîsên Feyleq Eşşam ên dagirkeriya Tirkî wekaletin qanûnî ji şêniyên bajarokê Meydan Ekbesê yên ku xwedî li zeviyên koçberan derdikevin, kişandin. Çavkaniyan destnîşan kirin ku kişandina wekaletan bi armanca desteserkirina berhemên zeytûnan pêk hat û tenê rêdan hejmareke kêm ji xelkê bi şertê ku nîvê berhemê bidin milîsan ango bi rêjeya 50% biçinin. Meclisên xwecihî yên dagirkeriya Tirkî di werzê derbasbûyî de wekaletin qanûnî derxistin da ku şêniyên Efrînê yên li herêmê mane karibin zevî û erdên nasên xwe yên koçber bûne li gorî hinek bacan birêve bibin. Her di vê derbarê de milîsên Firqeya Sultan Silêman Şeh yên bi navê El Emşat tên naskirin li gundê Erendê bi ser navçeya Şiyê berhemê nêzîkî 400 darên zeytûnan dizîn. Ew baxê zeytûnan ê welatiyê Kurd Henîf Mistkêla ji gundê Erendê bû û zeytûn li çoterêka gund bû. Li herêma Kobanê xolên taybet ên fêrkirina xwendinê bo polên dibistanên hikûmeta Sûriyê ji aliyê Rêveberiyê Xweser ve hatin qedexekirin. Di vê derbarê de ziyanek mezin digihe xwendekar û xwediyên wan ku neçar dibin berê xwe bidin deverên derveyî desthilata Rêveberiyê Xweser. Her wiha mamosteyên herêmê jî ziyanek bi wan dikeve dema xolên fêrkirina korsên dibistanan têne qedexekirin. Bo vê mebestê, îro roja Çarşemê Partiya Yekîtî ya Demokrat a Kurd li Sûriyê û Partiya Demokrat a Pêşverû ya Kurd li Sûriyê di daxuyaniyekê de biryara qedexekirina xolên xwendina rejîmê li herêma Furat û Kobanî şermezar kirin. Di daxuyaniya her du partiyan de hatibû, bi ser barê rewşa siyasî û aborî ya dijwar û hestewar de ya ku xelkê me tê re derbas dibe, ji dagirkeriya Tirkiyê û tawanên wê û çeteyên Îxwan el-Mislimîn, Rêveberiyê Xweser xolên taybet bi xwendina kursên rejîmê qedexe kirin. Tê zanîn ku di meha borî de Rêveberiya Xweser li herêma Feratê biryara qedexekirina xwendina kursên rejîma Sûriyê derxist ku ev yek bû cihê nerazîbûna xwendekar, mamoste û xelkên herêmê. Di beşeke din ev ê daxuyanameyê de hatibû, ev biryara hanê barê aborî û civakî yê xelkê girantir dike û dibe sedema koçberiya zêdetir bo derveyî herêmê. Di dirêjiya vê daxuyanameyê de hatibû ku ev kiryar ne kiryareke berpirsiyar e û em daxwaz ji hişmendên Rêveberiyê Xweser dikin ku li vê biryarê vegerin û mîkanîzmên guncav bi kar bînin da ku xwendekar sûdê ji xwendina xwe bibînin. Hunermendê Kurd Fehîm Papa sergovendiyê Koma Zûzan a Folklora Kurdî di 59 saliya xwe de roja Duşemê 11ê vê mehê li bajarê Helebê koça dawî kir û li goristana Pino li taxa Şêx Meqsûd bi xak hate sportin. Hunermend Fehîm Papa di sala 1962 wan li gundê Ereba bi ser navçeya Mobeto ve ji dayik bûye û ji ber giyana kurdperwerî û hezkirina folklora kurdî ji sala 1985 an de bûye endamê Koma Zûzan ya Folklora Kurdî û di beşê sema û govendê de endamekî çalak bû. Peyamnêra Bersiv TV li Helebê rûmala vê bûyerê kir û ragihand ku di dirêjiya salên kar û xebata wî ya hunerî de di gelek festîval, şahî û şevbuhêrkên hunerî de beşdar bûbû û bi huner û semayê xwe tabloyên xweşik û ciwan pêşkêş dikirin. Ji sala 2018 de piştî dagirkirina Efrînê, hunermend Fehîm berê xwe da bajarê Helebê û ji nû ve Koma Zûzan hate vejandin û wek rahêner û sergovendê komê dest bi çalakî dikir. Digel çalakên wî yên hunerî girîngî bi werziş û werzişvanî jî dida û roleka wî ya mezin di handan û piştevanîkirina tîma Efrînê ya werzişî dida. Duh li bajarê Helebê di beşdariya endamên Koma Zûzan, Rewşenbîrên Kurd, kesayetiyên civakî û siyasî merasîmên bi xakspartina hunermendê Kurd Fehîm Papa birêve çûn. Bi vê hilkeftinê jî gelek virûskên serxweşiyê bo malbat û hevalên hunermendê Kurd hatin belavkirin. Ji wan ya Rêveberiya Koma Zûzan, Partiya Yekîtî ya Demokrat a Kurd li Sûriyê Yekîtî. Komela Hunera Efrînê û herwiha gelek brûsk ji rêxistin û saziyên çandî û kesayetiyên civakî hatin belavkirin. Berdevkê Wezareta Derve ya Çînê tekez kir ku Taywan ne amade ye tevlî Netewenî Yekgirtî bibe. Zhao Lijian, berdevkê Wezareta Derve ya Çînê di kongreyeke rojnamevanî de li Pekînê got, Taywan ne amade ye tevlî Netewenî Yekgirtî bibe. Ev yek di bersiva wî de ji bo dewletên dost li Taybê hat ku piştgiriya xwe ji bo tevlîbûna Taywan di Netewên Yekgirtî de derbirîn. Di vê derbarê de Lijian got, Divê hemû karûbarên girêdayî Taywan Di sîbera bingeha ku Çînî yek e û li gor biryara Komelaya Giştî ya Netewên Yekgirtî ya jimara 2758 an ku Taywan wek herêmeke ji Çînê ne amadeyê tevlî Netewên Yekgirtî bibe. Tê zanîn ku di hefteya borî de girêjî li ser pirsgirêka Taywan tundtir bûbû ku Amerîka danpêdan bi hebûna hêza xwe ya li wir nîşan da. Li aliyeke din, di destpêka cotmehê de derdora 150 firokeyên Artêşa Rizgarxwaza Gelerî ya Çînê derbasî navçeya Çavdêriya Ezmanî li Taywanê bûbûn. Tê zanîn ku di meha Îlûnê de gelek welatên dost wek Paraguay, Belize û Haîtî piştgiriya xwe ji bo tevlîbûna Taywan di Netewên Yekgirtî de derbirîn. Ji aliyê xwe ve, berdevkê Pentagon John Kirby di kongreyeke rojnamevanî de li Washington di derbarê fişarên Çînê li ser Taywan û Derya Çînê ya Başûr hişyarî da. Her wiha wî da zanîn ku ev yeka dê rewşa han zêdetir necîgir bike û îhtîmal e rûbirûyan zêde bike. Kirby di gotina xwe de berdewam kir û got, Komara Çînê ya Gelêrî hewldanên tirs û fişarê li ser Taywan û hevalbendên me zêde kirine. Di nav de jî gurkirina çalakiyên xwe yên serbazî li derdora Taywan û Derya Çînê ya Rojhilat û ya Rojava. Her wiha berdevkê Pentagon tekez kir ku ev yek dê nearamî û matirsiyê zêde bike. Li Çînê roja Sêşemê lehiyên dijwar li parêzgeha Şanşî ya Bakur rû dan. Li encamê zeviyên çandiniyê yên li wîlayeta Dalî bin av bûn û ziyan gihîşte nêzîkî du milyon mirovên ku li wê deverê dijîn. Yek ji cotkaran behsa mezinahiya zirarê kir û wiha got, Lehî û lêmiştin li zeviyên çandiniyê yên li rojhilatê dan û ji ber lehiyê çûn û hatin rawestiya. Heger kesek bixwaze biçe cihekî ew tenê dikarin li qeyîkan siwar bibe. Medyayên herêmî ragihandin ku 17,000 xanî li wîlayetê hilweşiyane û desthilatan dora 120,000 kes derxistine.